Le Bakure Kurdistanê li navçeya Dêrikê parêzgeha Mêrdînê hêzên Tirkiyê derketina der ve qedexe dikin. Û ji bo lêkolînan rê li pêş parlamenterên Partiya Demokratîk a Gelan HDP jî digirin. Daku binpêkirinên xwe li dijî sivîlên Dêrikê veşêrin. Navçeya Dêrikê ya bi serçiyayê mazî ve. Di vê demê de di rewşa qedexe, dorpêç û êrişên hêzên Tirkiyê de derbas dibe. Her wisa leşkerên Tirkiyê tevî wesaîtên xwe li tevahiya taxê navçeyê belav bûne û hemî riyên navçeyê bi derve raqutkirine û binpêkirinan derheqê niştecîyê navçeyê de pêk tînin. Ji derê meydanî ji Dêrika Mêrdînê ragihandine ku hêzên Tirkiyê rê li pêş şandeyeke HDP ku di navan de hevseroka Partiya Keskan ya Parlamentoya Ewropî Monika Frassoni û endamekî Parlamentoya Ewropî girtin û nehiştin ku lêkolînan li ser binpêkirinên wan li dijî sivîlan de pêk bînin. Endamê Parlamentoya Ewropî Joseph Terijabras li ser heman bûyerê daxuyanî kirin û got: Em ji bo lêkolînan derbarê êrişên hêzên Tirkiyê li dijî sivîlan de hatine. Lê hikûmeta Tirkiyê destûr nedaye me ku derbasî navçeya Dêrikê bibin. Her wisa endamê Parlamentoya Ewropî anî ziman ku ew tundiya li dijî bajarên Bakurê Kurdistanê şermezar dikin û daxwaz ji Tirkiyê kir ku bilarê li pêşwan veke da ku lêkolînan li ser rewşa Bakur bikin. Hêjaya gotinê ya ku li navçeya Dêrikê ya Mêrdînê, taniha gelek sivîl bûne qurbaniyên êrişên artêşa Tirkiyê û niştecîyên navçeyê di rewşeke zor de derbas dibin di nava êrişan û kêmbûna peydeviyan de. Her wisa piraniya bajarên Kurdistanê jî di wekî heman rewşê de derbas dibin û taniha bi dehan jî sivîlên Bakur di êriş û topbarana artêşa Tirkiyê de jiyana xwe ji dest dane.